Em îro li ser Vatikanê û li ser Laleşê çend gotina bêjin. Belkî hûn bêjin çi eleqeyê wan heye, nehewce hûn bêjin werin em lê guhdarî bikin. Vatikan di sala 1929 de bi peymanekê dibe welatê serbixwe. Wê çaxê li İtalyayê Mussolini li ser kar e û ew vê peymanê qebûl dike. Vatikan dewleteke piçûk e li nava Romayê ye, bajarê Romayê ew pêça ye. Lê dîsazî dewleteke serbixwe ye. Milkê wê derê, serdestiya wê û dadgeha wê hemû aîdê Vatikanê ne. Di nava Romayê bi xwe de ciyekî piçûk e, lê ev hemû di çarçobeya peymanê de bi qebûla navneteweyî ew dewletekî ye. Nüfusa wê 2000 kesî ye. Bifikirin 1000 kesî. Gundekî Licê ya Amedê jî ji 1000 kesî zêdetir e. Qasî gundekî Licê ya Amedê tune ye. Bi nüfusa xwe bi rûerdê xwe Vatikan yek ji dewletên herî piçûk e li dinyayê. Dora wê bi dîwaran hatiye girtin, bi kamerayan dişopînin. Hûn belkî bipirsin artêşa wê, erê artêşa wê jî heye. Tenê 100 kesî. Ji 100 kesî pêk tê artêşa wê û ew 100 kes jî hemwelatiyên Swêdê ne. Balkêş e. 100 kes. Serokwedewletê wê derê Papa ye. Papa hem serokwedewletê Vatikanê ye, hem jî rêberê rûhanî ê Katolîkan e. Zimanê Vatikanê îtalî ye û latînî ye. Ya xelek din jî balkêş heye, çapemeniya wê derê bi xwe heye. Ji TV heta rojname û radyoyê. Laleş herêmeke Kurdan e. Ciyekî piçûk e, ew der jî ciyê baweriyê ye. Beşek Kurd ji wê baweriyê hez dikin, li dû diçin, bi wê bawerin. Laleş ciyekî wisa ye. Laleş 10 kilometre nêzî Duhokê ye, lê bi awayekî fermî bi Nînovayê ve girêdane, ne Herêma Kurdistanê ve. Cihekî piçûk e. Li dinyayê dema derfetên te, hêza te û piştgirên te hebin û xurt bin, wekî Vatikanê tu karî dewletek wisa piçûk jî ava bikî. Lê dema piştgirên te tune bin, di qada navneteweyî de tu nexurt bî, wê Daişî werin êrişê te bikin, wekî ku li Laleşê wisa kirin, wê keçên te birevînin, jinê te birevînin, wê însanê te bikujin. Laleşî ciyê baweriyê ye, ciyê baweriya beşek Kurdan e, Vatikan jî cihê bawerî ye, ciyayek wisa ye. Hêz hemû tişt bi hêzê ve girêdaye. Çima me qala Vatikanê kir? Ji ber ku îro 7 Tîrmehê roja qebûlkirina dewleta Vatikanê ye. Rojekî wekî îro bawekî fermî ew derhatiye qebûlkirin. Bi vê re me xwest ciyê baweriyê Kurdan jî bidin ber û bêdîtin ku hêza te, quweta te û alî te çi ye. Dinya dinyayeke wisa ye.